Zebûra 28. Ez kaziya xwe dikime mala te ya Xudan. Gela min, hîna min da bêdeng nemîne. Nebe ku tu hindava min da deng nekî. Ez bibime mîna ew ê ku dikevine mezel. Bi bêdengî zarîniya min, gava gaziya xwe dikime mala te, gava destê xwe berbirî peristgeha te dikim. Min tevî nepaka inda neke û tevî ew ê neheqiyê ku dikin, kîjan hevalê xwe re zarxweş in, lê dilê wan de xirabî ye. Weke kirnêt wan bîne pêşiya wan, angorî kirnêt wan e xirab. Weke kirnê destê wan bîne pêşiya wan, çimkî ewana kirinêt xwe dan û kirnê destê wî nadine li ber hesêb. Ew ê wan wêran ke û îda ava nake. Bimbarek e Xudan ku dengê zarîniya min bihîst, Xudan e qewat û mertala min, dilê min wî de guman e, min komek stend. Dilê min şabûn ketê, ez ê bi strana xwe pesnê wî bidim. Xudan e qewata cimata xwe. Sûra azaya bijartê xwe, cimata xwe xilas ke û werê xwe bimbarek ke. Tu şivantiyê wan bike û wan heta hetayê bilind ke.